Kesekî xudan pêdiviyên taybet û babê pênc zaroyan e. Rojane ji mal derdikevîtin û qesta Parka Newroz diketin li senterê bajarê Duhokê bi mebesta çavdana zêdetirî 500 kotiran. Her çende xelk xwe diparêzin û dernakevin ji ber berbelavbûna vayrûsê koronayê. Zêrevan rojane jiyana xwe diêxtet metirsiyê de. Evî gencî berî hatina vayrûsê koronayê her li evî cihî kar dikir bi bihayê 10,000 dînarên Iraqî, her ji demê spêdê û heta êvarî. Hatiye koronayê men'a tecewul e, anu çûn qedexe ye, alemek nayête nav da, vêca em mecbûrîn bên zadî li vêrê bideynê da nemirin û da neteqiyên jî. Em tên zadî dideynê rojane tên zadê wa dikêne ber. Nîv saetekê saetekê û diçîne mal. Kak zêrevanan dibînî wek hêzê temnî evî herok û sexbiriya kot ra diketin. Rojê di men'a tecawuz jî da. Em gavê amade li vêrê. Sexbiriya va kot ra diket, tomkî didetê, avê didetê. Wekî din jî hemî gava li vara em dibînîn. Ev gence dixwazîtin her kesê xudan pêdiviyên taybet bîtin bi goreyî şiyanên xwe kar biketin, da ku xweşbîra biketin û derbareyî mafê peykeftiyan zêrevan dibêjît heta nûke em hatîne piştguhhavêtin û kes li rewşa me napirsît. Ez yê me hemî gavan dibêjîn Nike ez xwe yek ji wana me min hatinoçûn nîne hatinoçûna me xist ser vî motorî ye. Motor jî taban yê ji nav çûyî. Elhamdülillah baş e jî bes pa heta hedekî baş e. Wekî dî jî bi Xwedê em peykeftî ji destpêkê û heta dûmayekî em muanata ve digirê dayîne. Vêca her alîkariyeka bo peykeftî bête kirin cê destxweşiyê ye. Zêdetirî salekê ye eve karê zêrevanî ye. Belê digel hatina vayrûsê koronayê bandoreka berçav li karê wî kiriye. Ji ber ku rojane bê beramber dihête Parka Newroz û jiyana xwe di êxtet metirsiyê de bi mebesta dana hindek tomkî bo evan kotiran. Kawa Omer Dengê Emrîka, Duhok.